باش خوندەکانên menîn hêja mamosteyranîya me branşê bîrkarî bidin wan yê refa heftê. Îro em ê bi dest û anayeke xwe ya nû bikin, em bêjinê de rastinhevî. Ka min ha meyzên bi hevdûra rastinhevî çiya û em çawa giriftariyê gotên ser em çareser dikin. Destpêkê bêjê me dibê dema du rastek cim hebin. Li vê derê rasteka dî yek û li vê rasteka dî du. Cema çend rastek hene? Du rastek in. Rasteka dî yek, rasteka dî du. Dema ev her du rastek cem hebin, rastekek wan bibirî. Rasteke em ê navê vê rasteka ku wan dibirê em ê navê wê bixin dî. Li vir çend goşeya cem çêdikê? Cem min heşt goşa tên binav kirin. Li vir goşeya yek, li vir du, li vir goşeya li vê derê sisê, li vir çar, li vir pênc, ev de şeş, heft, heşt. Çend goşe cemên çêbûn? Heşt goşa. Ev goşeyên goçê bûyî em ên ha meyzênên çi goşe yeksanî hevin, çi goşe jî berova jî hevin, çi goşa cema cûreyên wan em ê diyar bikin. Cema destpêkê dibêje goşeyên hindir yên berova jî. Goşeyên berova jî yên hindir. Ev goşe dibêje goşe çina. Goşeyên berova jî yên hindir. Cemên ha ez werim li va rasteka dî yek û dî du meyzînim. Navê wa yê hindir in. Dibêje me ew goşe di hindirê dî yek dena û dî du dena. Lê her yek ji wan navê wa berova ciya, her yek ji wan ji aliyekî cuda ji rasteka dî ve ye. Niha em werin goşeyên hindir meyzên cem sê û çar, pênc û şeş hene. Ev goşe hindir in. Dibêje lê yê berova jî dibê her yek ji wan ji aliyekî cuda ji rasteka dî de ye. Mena tu li vir cem min goşeya çar yeksanî şeşa û sê yeksanî pênc e. Ev goşeyên berova jî ne cem min. Li vê derê goşeya çar û şeş ev her du goşeyên berova jî ne. Goşeya çar û goşeya şeş ev goşeyên berova jî ne yên hindir. û cem min goşeya sê û goşeya pênc. Li vir goşeya sê û goşeya pênc ew jî goşeyên berova jî yên hindir in. Goşeya çar û şeş meyzên her du jî her du goşa di hindirwê rasteka dî yek û dî du dena. Lê her yek ji wan ji aliyekî cuda ve ji rasteka dî ve ne. Ev goşeyên berova jî yên hindir in. Cema cûreya di duê cime heya dibêje goşeyên berova jî yên derve. Goşeyên berova jî yên derve çawana dibêje ew goşeyê ku dervê dî yek û dî du dikevin. Wek goşeya yek, du û heft û heşt. Goşeyên derve yê yek û dî yek û dî du ne. Lê her yek ji wan jî aliyekî cuda ji rasteka dîya cem min wek anha ez didim navê wê berova jî her yek ji aliyekî cuda ve hatiye. Cem min wek mînat ya goşeya yek yeksanî hefta yan jî goşeya yek û ya heft ev berova jî derve ne. Cem min goşeya du û heşt. Du û heşt ew jî yê berova jî yên derve ne. Goşeyên berova jî yên hindir dikevin hindirê rasteka dî yek û dî du da û her yek ji aliyê cuda ve ji rastekbira dî ve. Lê goşeyên derveyên berova jî dikevin derveyê rasteka dî yek û dî du da û
و هر یەک جوان ji aliyekî cuda ve ji rastekbira dîva weke 1 û 7 2 û 8 cem me hene goşeyên sîmetrîk dibêjin wan. Cûreya sisê dibe goşeyên sîmetrîk. Goşeyên sîmetrîk çawana dibe yek ji wan di hundirê rasteka dîyek û dîdo de ye û yek ji wan ji derve ye lê bi heman alî wek goşeya dido û 6 sisê û 7 1 û 5 4 û 8 yek ji wan di hundirê rasteka dîyek û dîdo de ye û yek ji wan ji derve her du rasteka ye lê her du goşa pêwîst e bi heman alî bin. Goşeyên sîmetrîk wek goşeya 2 û 6 2 û 6 wek goşeya sisê û 7 sisê cem e heya li vê derê goşeya sisê û 7 wek goşeya 1 û 5 goşeya 1 û 5 goşeya 4 û 8 goşeya 4 û ya 8 ev hemû sîmetrîk in. Goşeyên sîmetrîk dibe çawana dibe yek ji wan di hundirê rasteka dîyek û dîdo de ye û ya din ji derve ye lê her du bi heman alîne. Sê cûreyên goşeya heta min habirin goşeyên berova ji yên hundir, goşeyên berova ji yên derve, goşeyên sîmetrîk. Goşeyên sîmetrîk me got her du yek derve ye yek hundir e lê her du bi heman aliyên rastekbira dîne. Cem me goşeyên hundirîn hene. Cûreya çarê goşeyên hundirîn ew goşeyên ku di hundirê rastekbira dîyek di hundirê di her du rasteka dîyek û dîdo de ne lê bi heman aliyê rastekbira dî de ne. Ew goşeyên ku di hundirê rasteka dîyek û dîdo de ne lê bi heman aliyê rastekbira dî de ne wek 4 û 5 3 û 6 ew goşeyên ku di hundirê her du rasteka de ne lê bi heman alî ne wek cem min heya goşeya 4 û 5 wek goşeya 3 û 6 3 û 6 cem min goşeyên hundirîn tîbînîkeke wê heye dibe tim û daîm her du goşeyên hundirîn hev temamker in. Me berî niha me bir goşeyên hev temamker pîvana wan kombûna pîvana her dukan 108 ye. Goşeyên hev temamker cema pîvana wan 108 ye. Cem me dibêje dema du rastek cim min hebin û rastekbireka wan qut bike. Dibe her du goşeyên hundirîn yên berova jî yeksan in. Wek niha ez karim bêjim 4 yeksanî 6 e, sisê yeksanî 5 e. Goşeyên hundirîn yên berova jî yeksan in. Goşeyên berova ji yên derve ew jî yeksan in. Dibe goşeyên sîmetrîk jî yeksan in û goşeyên hundirîn goşeyên sîmetrîk yeksan in lê yê hundirîn cem min kombûna her dikan 108 ya hev temamker in. Cem me tîbîniya me çi dibêje dibe dema du rastek cim hebin her yek wan bibire her du goşeyên berova ji yên hundir yeksan in, her du goşeyên berova ji yên derve yeksan in, her du goşeyên sîmetrîk jî yeksan in, her du goşeyên hundirîn kombûna wan 108 ye yan jî her du goşa sîmetrîk in. Cema tewriya va jîyoyê çi dibêje? Dibêje dema cim min du rastek hebin. Dema du rastek hebin û rastekek wan bibire. Rasteka dîyek û dî dido li vir rasteka dî wan bibire. Dibe dema her du goşeyên berova jî yeksan bin
وê demê her du rastek rastin hevin. Dema yek yeksanî didobe, goşeya yek yeksanî goşeya didobe, wê demê dî yek rastin heve bi dî didora. Dema du rastek cim hebin, ev tewriya vajî çi dibêje? Dema du rastek cem hebin, rastekek wan bibirî. Her du goşeyên berova jî yeksan bin, wê demê her du rastek jî rastin hevin. Di vê derê de jî em karin bêjin dema her du goşeyên derve jî yeksan bin, hingî her du rastek rastin hevin. Dema her du goşeyên sîmetrîk jî yeksanî hev bin, her du rastek rastin hevin, yan jî dema li vê derê ev goşa yeksanî vê goşeyê bê, ev goşeyên hindirîn yan jî biborînin her du goşa kombûna wa 108 bê hev temam kirbin, hingî her du rastek rastin hevin. Cem min dibêje tewriya vajî dema di rastek cim hebin, rastekek wan bibire, her du goşeyên berova jî rastin hev bin, hingî her du rastek rastin hevin, yan jî dema her du goşeyên derveyên berova jî yeksan bin, her du rastek rastin hev bin, yan jî her du goşeyên sîmetrîk yeksan bin, her du rastek rastin hevin, kombûna goşeyên hindirîn yeksanî 108 bê, dîse her du rastek rastin hevin. Cema encamên hene. Encama min destpêkê dibêje çi? Dibê dema du tîk cem hebin, gom navê wê xist dî, me ev tîk navê wê kir a im, ev navê xist î dî. Got dema cem min a im tîk bê li ser rasteka dî û î dî tîk bê li ser rasteka dî, wê demê a im rastin heve bi î dîra. Wê demê her du rastek rastin hevin. Dibêje dema a î ev hêmaya tîka, hêma tîk li ser dî bê û î dî ew jî tîk bê li ser dî, dibêje wê demê a im rastin heve bi î dîra. Du tîkên li ser heman rastekê rastin hevin. Du tîkên li ser heman rastekê her du tîk rastin hevin. Wê demê a î rastin heve, ev hêma rastin heve bi î a î rastin heve borîn vir a ima. A im rastin heve bi î dîra. Cem min rastin hev dibêje du tîkên li ser heman rastekê rastin hevin. Du tîkên li ser heman rastekê rastin hevin. Cem me dibêje dema du rastek cem hebin. Li vir dîyek dî du û li vê derê ev dî. Dibêje dema dî tîk bê li ser dîyek. Cem min dîyek rastin heve bi dî dora û dî li vir bi ez ê li vir nîşan kim ji bo min nexebite, li vir dî tîka li ser dîyek, wê demê dî tîke jî li ser dî du. Dibê tîka dema du rastek rastin hev bin û dî tîk bê li ser rasteka destpêkê, wê demê tîka li ser rasteka din jî. Dibê dema cim min du rastekên rastin hev hebin, dî tîk bê li ser rasteka destpêkê, wê demê tîka li ser rasteka din jî. Cim me encama siseyê çi dibêje me?
دبي سي راستك راستن هف هبن جمن سي راستك هنا دي يك الفيدر دي دو والفر دي سسي جم دي يك هيا دي دو هيا دي سسي هيا دما دبي دي يك راستن هوا بدي سيرا ودي دو راستن هوا بدي سسيرا ودمي ديك راستن هوا بدي دورش ودمي ديك راستن هوا بدي دورا دما ديك ودي سي راستن هوا ودي دو ودي سيجي راستن هوا ودمي ديك ودي سيجي راستن هوا جمع انجاما داوي چد بيجيما يا داوي دبيجي دما قلك راستك جم هبن ودراستك وان ببرن دما الفيدري جم راستك ديك الفيدري يا دي دو الفر دي سسي يا داوي دي چار دبي دما اف راستك جم هبن ودراستك وان ببرن اتش يك و اتش دو دواه خالان دا جمع خال هن فر خالا آيا لفدري خالا ببيا لفر خالا سي لفر خالا دي لفرجي خالا دابر لفر بي دابر خالا سي دابر خالا دي دابر جمن چار راستکن راستن هف هنا اف راستک راستن هفن دبي چار راستکن راستن هف هنا و دو راستک وان دبرن دخاله بي سي دي دا دابر بي دابر سي دابر دي دابر دبي دما اف پارچا چید که اف پارچا یکسان بن پارچین بروواجی یان جی برانبری وان جی یکسانه دبی جمن دی یک راستن هوا بدی دورا راستن هوا بدی سیرا و راستن هوا بدی چارا تمام اتش یک و اتش دو جمن و خالان قطتك يان وان راستكان قطتكن دخالي بي و سي و دي دا جمن گو پارچا بي يكساني بي سي بي و يكساني سي دي بي و يكساني بي يكساني بي سي بي و يكساني سي دي بي دبي ويدامي جمن اف پارچین بروواجی وانجی یکسان بن و دابر بی دابر یکسان بی دابر سی دابر بی و یکسانی سی دابر دی دابر بی دما راستک جم هبن دو راستک وان قط بکن خالان دا او پارچین نابرا وان دا یکسان بن هنگی جی پارچین برانبری وانجی یکسان وی اواي ام گهشتن داویا وانه خو از بهوی موجه سود ورگرت بی خندکارین مین هیجا که ام هنداریه بهوره چاره سر بکن رو پلا صد اونه برسایه کمین دبیجه مکا برسوا راست هل بجیره هر دو گوشین برواجیین هندر مگو هر دو گوشین برواجیین هندر تمو دایم یکسانه دبی هر دو گوشین هندرین هر دو گوشین هندرین مگو هر دو پیوانا گوشین هندرین چقاسن 108 و دمی امتن ناس کرن کو هف تمام کرن گوشین هف تمام کر پیوانا و 108 هر دو گوشین سیمتریک یکسانه گوشین سیمتریک مدد ناس کرن گوشین برواجیین هندر یکسانه گوشین برواجیین در و یکسانه ین سیمتریک جی یکسانه و ین هندرین هف تمام کرن پیوانا و 108 جمع الورد بيجي كالفر نرخي اكس جمر ببينا ازي چاو نرخي اكس بينم نها ازورم الفر گوشيها سي و دي از مجزنم الفر جمن بي و سي دي راستن هفن
وێ دەمێ گۆشەیە سی یەکسانی گۆشەیە دیە گۆشەیên hindir yên berovajîne ew jî nirxê wê 2x e. Em zanin goşeyên hindirîn yeksanî 108 ne. Got hem danî b goşeya b. Ez komî goşeya c bikim yeksanî encama her duka 108 ye. Goşeyên hindirîn kombûna her duka 108 ye. Goşeya b nirxê wê x e. Goşeya c nirxê wê dane min 2x yeksanî 108. Ez werim x komî 2x bikim 3x mirçetbe yeksanî 108 pila. X wê demê yeksanî ev bû min hevkêşik. X yeksanî 108 parvey 3 X yeksanî cem min 6. Ev x nirxê wê 6 derket. Li vir cem min x ev goşeya b ye. Goşeya b nirxê wê x e cem min 6 derket. Kes goşeya d ez ê çawa derxim goşeya d yeksanî 2x e. Wê demê goşeya d yeksanî ez ê 2 hevdanî 6 dîkim goşeya d yeksanî 2 hevdanî 6 dî 120 pila. Cemin goşeya d nirxê wê derdikeve 120 pila goşeya b derdikeve 6 pila. Me got her du goşeyên yê hindirîn yeksanî 108 ne me her du goşa me komî hev kirin x komî 2x yeksanî 108 x komî 2x 3x 3x yeksanî 108 x yeksanî 108 parvey 3 x yeksanî dema 108 parvey 3 dikim 6 derkeve. Ev 6 nirxê x e. Ev cemin goşeya b derket. Goşeya d ez ê çawa derxim ez ê 2 hevdanî 6 dîkim derdikeve 120 û vê dawî me pirsê xwe me bi dawî kirin pirsa 3 û 4 man ka bi hev re li malê çareser bikin û em ê bi hev re em ê çareseriya wê bimînin nav xêr û xweşiyê de xwendekarên min ên hêja.